Dema we xweş be, em hinekî behsa bêrêzî û bêhurmetiya beşek ji çapemeniya Başûrê Kurdistanê bikin. Bêguman çapemeniya ku girêdayî Mala Barzanî, çapemeniya PDK'ê behs dikim. Wekî we jî dît, televîzyona bi navê Ava ku mala wan ne ava, dîmenekî rêberekî Kurd, Rêber Ocalan ku 10 milyon Kurdistaniyan bi imzeya xwe imze kirine, gotine em Ocalan wekî îradeya xwe siyasî qebûl dikin. Hûn imze bi awayekî fermî hem radestî Parlamentoya Tirkiyê, hem radestî Parlamentoya Ewropayê û hem jî radestî Neteweyên Yekbûyî hatiye kirin û bi wî awayî bi belgeyan 10 milyon Kurdistaniyan imze kiriye, gotiye em Ocalan wekî îradeya xwe ya siyasî qebûl dikin. Baş e li hemberî rêberekî wisa ji bilî destkeftî wî, ji bilî giraniya wî ya li Kurdistanê, ji bilî hezkirinê wî ku insan ji bo wî canê xwe dişewitînin, xwe dine ber agir, xwe feda dikin. Ji bilî wan hemû tişta, tu çawa hemberî wan 10 milyon Kurdistaniyan bêhurmetî û bêrêziyê dikî? Demeke dirêj hetanî belkî piştî salê 2000 jî çapmeniya girêdayî Mala Barzanî, çapmeniya PDK'ê ti cara wêneyên Birêz Ocalan qet nîşan jî nedidan. Cara yekem bi tesadufî ve çawa ber Rûdawê carekî nîşan dabû ku ew jî bûbû rojew. Çapmeniya Başûr ji xwe sansor dikî. Dema behsa Ocalan nedikirin an jî dema behs dikirin qet dîmen, qet wêne nîşan nedidan. Heyran baş e niha Kurd yekîtiya xwe niqaş dikin. Birêz Ocalan bi xwe bi caran heşt made pêşniyar kirin. Gotin bila Birêz Mesûd Barzanî, Birêz Leyla Zana bibine Serokê Kongra Gel ya Kurdistanê, hêzên pêşmerge, gerîla, şervan bibine yek, hêzên Kurd bibine yek, tifaqa xwe çêkin. Di sedemeke wisa de ku Kurd nêzîk bine, gelê Kurd ji bo Rojava, ji bo Rojhilat li ser piyan e. Kurd tifaqa xwe niqaş dikin. Hêzên Rojhilat bûne yek, hêzên Rojava bûne yek, hêzên Bakur hemû daxuyaniya didin dibêjin em piştgiriya projeya neteweyî tifaqa Kurdan dikin. Bi çi hedî hûn radibin li ser televîzyonên xwe bi wî awayî heqaretê li lîderekî Kurd, li rêberê gelê Kurd dikin? Gelo ma tişkî wisa tê qebûlkirin? Ew ne xeteyê wê keçikê ye, ew keçikan ha hûn dibînin li ser ekranê. Bêguman ez nabêjim haya wê jê tune, belkî pişt perdê haya wê jê hebe nizanim. Lê ez bi fikra xwe ez dibêjim ew keçik haya wê jê tune ji ber ku dema li ekranê be ew nizane li ekranê çi nîşan dane. Tenê nûçeyê dixwîne. Lê beşa pişt e, beşa rejiyê, beşa montajê, beşa ku amade kirine. Bi wî awayî xetayê wan e, yanê xetayê rêveberiya televîzyonê ye, xetayê mêjiyê di piştê ye. Xetayê birêz Barzanî ye ku ewqas hêz daye zarokan. Wekî hûn dizanin Nêçîrvan Barzanî ji bo kurê xwe televîzyonek vekiribû, danişgeha zaningehek vekiribû. Mesrûr Barzanî jî got ez rûdinîm ma. Ew jî rabû ji bo kurê xwe televîzyonek vekir, zanîngehek vekir. Navek giran lê dikin jî Zanîngeha Amrîkayê. Xelk dibêje qey ka zanîngehên Amrîkayê ne. Zanîngehek vekirine, tenê zarokê malbata wan diçin dixwînin, kesê pere hebin dikarin herin, her kes nikare here. Nav lê danîne Zanîngeha Amrîkayê. Wekî ku bêjin Zanîngeha Kurdistanê, Zanîngeha nizanim Rojava, Zanîngeha nav lê kirine. Tenê nav Amrîka ye. Ne zanîngeha Amerîkayê ye. Û kurik hê zanîngeh xilas nekiye kirine serokê zanîngehê. Kirine xwediyê zanîngehê. Ma tiştek wisa ew xetayê birêz Mesûd Barzanî ye di serî de. Ku ew qas zariyê xwe ûz kirine, ew qas zarê we ser çûne, ew qas hêz daye wan zaroka ku radibin îro bêhurmetiyê li hemberî lîderên Kurda dikin. Birêz Mesûd Barzanî dibêje Serok Ocalan. Birêz Nêçîrvan Barzanî dibêje Serok Ocalan. Birêz Bafil Talebanî dibêje Serok Ocalan. Serok Ocalan. Hemû giraniya wî dizanin, hemû hêza wî dizanin. Bandora wî li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser Rojhilat, li ser Bakur, li ser raya giştî ya cîhanê. Bi xêra wî îro Kurd nêzî hev bûne. Eger nebûya niha Kurd di nava çembera agir de wekî Xezeyê dişewitîn. Bi wê yekê mudaxile kiriye, aştiyek pêk nehatibe jî aramiyek çêbûye, Kurd nayne kuştinê. Di asteke wisa de tu radibî nakokiyê dixî navbera Kurdan, tu li ser televîzyonê xwe wêneyên Birêz Ocalan te rasmê wî reş dikî. Heyran we bi salan nîşan neda û nîşan nedin nîşan nedin. Kes nabêje werin rabin nîşan bidin û ne mecbûr in nîşan bidin jî. Û ne mecbûr in nûça jî çêkin ji xwe hûn nûça çênakin. Hûn şev û roj propagandayê dikin û dirawa dikin. Di medya civakî de çi bê ber we hûn derdixin û nîşan didin û pef didin û mezin dikin wekî nûçeyan dikin dixine çavê xelkê. Ew ne nûçegehanî ye, ew ne rojnamevanî ye, ew ne çapmenî ye. Çapmeniya dijmin jî wisa nake. Tirkiye dijmin e wisa nake. Îran wisa nake. Îran dijmin e wisa nake. Dagîrker e wisa nake. Sûriye wisa nedikir. Iraqê wisa nedikir. Cîhan wisa nake. Binêrin, niha em ê dîmenekî temaşe bikin ji hemû çapmeniya cîhanê behsa Ocalan dikin û peyama wî didin kes jî ne wêneyê wî reş dike, ne sansur dike, ne tiştekî dike. Imprisoned PKK leader Abdullah Öcalan has given a statement from jail. Abdullah Öcalan, der Anführer der verbotenen kurdischen Arbeiterpartei PKK. Abdullah Öcalan, the jailed leader of the Kurdish militant PKK group. Du PKK, Abdullah Öcalan a appelé aujourd'hui à déposer les armes. Son parti. 被监禁在土耳其的库尔德工人党领导人阿卜杜拉·厄贾兰发布公开声明，呼吁库尔德工人党放下武器并自行解散。 Έκκληση, ο φυλακισμένος λοιπόν ηγέτης των Κούρδων Αμπντουλάχ Οτζαλάν κάλεσε το ΠΚΚ. 处境的库尔德工人党创党元老俄加兰发表公开信，呼吁战友放下武器和解散组织后。 Και ηγέτης του ΠΚΚ Αμπντουλάχ Οτζαλάν. Το ΠΚΚ πρόσθεσε ότι ελπίζει πως η Άγκυρα θα αφήσει ελεύθερο. Abdullah Öcalan ने ऐतिहासिक बयान देते हुए अपने द्वारा स्थापित समूह से Abdullah Öcalan, the imprisoned leader of Turkey's outlawed Kurdistan Workers' Party, has said in a letter the group should lay down its arms and dissolve itself. A delegation of Kurdish politicians is due to meet with Abdullah Öcalan today, and they're expected to bring back what they're calling زعيم حزب العمال الكردستاني عبد الله أوجلان جميع الجماعات إلى إلقاء السلاح ودعا Рабочей партии Курдистана Абдулла Оджалан обратился к своим сторонникам из турецкой тюрьмы. اوجالان رهبر محبوس PKK خواستار ترک مخاصمه و شروع روند 収監中のオジャラン氏は先月27日声明で武装解除と組織の解散 Abdullah Öcalan, el fundador y líder histórico del Partido de los Trabajadores del Kurdistán, PKK kurdo, por sus siglas, que cumple además cadena perpetua en una... Ιστορικό μήνυμα από τον Hûn ji bo çi eqwa diher bûne û çawa ev qas nezanin û navbera Kurdan xira dikin. Niha em rabin wêneyê birêz Mesûd Barzanî reş bikin, wêneyê birêz Nêçiwan, wêneyê birêz Bafil an jî wêneyên kesên din, rêveberên din reş bikin ma dibe. Ma tiştekî tê qebûl kirin, ma çapmenî ye. Tu nûçeyê didî, tu behsa tiştekî dikî, kesek axiviye. Ev kesê axiviye tu çima reş dikî? Tu çima vedişêrî? Pêwîst e Ava TV kurê Mesrûr Barzanî xwediyê televîzyonê lêborînê bixwazin û vê şaşiya xwe dubare nekin û navbera Kurdan xira nekin, nakokiyê nexin navbera Kurdan. Niha em binêrin dema Birêz Ocalan dest bi wê hereketê kirî, rewşeke çawa bû, asteke çawa Kurdistanê hebû. Hin kes bi taybetî ciwanên ku em bêjin salên 2000ê çêbûne, niha 20, 25 salî, 26 salî ne, texmîn dikin dema hatine dinyayê wisa dîtine. Texmîn dikin hema Kurdistan rewş wisa bû, hêzeke Kurda hebû, gerîla hebûn, atmosfereke wisa hebû, Kurdan şer dikir, Kurdan xwe diparast, her tişt hebû. Birêz Ocalan hat dest danî ser û got na ez nahêlim hûn şer bikin, ez nahêlim hûn ew bikin. Na heyran tiştek wisa tune bû. Ev keçika ku niha li ser ekranê bê. Eger Birêz Ocalan û tevgera wî nebûya, PKK nebûya, niha belkî ew keçik bibû Ereb. Belkî niha asîmîle bibû. Ne tenê ew. Li Bakur, li Rojava, li Kurdistanê belkî Kurd niha hemû asîmîle bibûn, têk çûbûn. Ji bo çi? Hûn ê bibêjin çawa çêbû? Dema Birêz Ocalan dest bi wê tevgerê kir, Lê binêrin, di 75 de aşbetalî çêbibû, şoreşa Başûr têk çûbû, Birêz Barzanî, Mela Mistefa Barzanî çûbû Îranê, çûbû Kerecê, li kêleka Şahê, vê derê malbata wan çûbûne Kerecê, li başayê Îranê bûn. Aşbetalî 100,000 pêşmergeyan çek danîbûn, tesfiye bibûn, şoreş xilas bibû. Birêz Barzanî, Mela Mistefa Barzanî gotibû karê min xilas û şoreş betal kiribû. Ci re dijin aş betal. Û bi wî awayî hêzeke din derketibû, gotibû em qebûl nakin, em xwe dixwazin dewam bikin. Navê xwe kiribûne YNK, YNK dihate sazkirin, Partiya Yekîtî Niştimanê Kurdistan bi pêşengiya Mam Celal dihate çêkirin. Ew bermayiyên PDK'ê jî şerê wan kirin li Hekkariyê de 700 pêşmergeyên YNK'ê ku dest pê kiribûn, nû dest pê kiribûn, fetisandin şehîd bûn, YNK ji ber bi têkçûnê bû. Atmosfereke wisa de ku li Bakurê Kurdistanê 40 salî zêdetir piştî Dêrsimê hetanî wê çaxê guleyek nehatibû teqandin, Kurd ber bi têkçûnê bûn, Zîlan hatibû fetisandin, Agirî hatibû fetisandin, Şêx Seîd serhildana wî hatibû fetisandin, Bakur têk çûbû. Û Dixtor Şivan hatibû kuştin li hê Başûrê Kurdistanê hatibû înfazkirin. Tevger nemabûn. Di asteke wisa de êdî Kurd bê hêvî mabûn. Di 78an de Birêz Ocalan PKK saz kir. Tevgereke nû, ciwanên nû, bi hêzeke nû, bi felsefeyeke nû û Kurd ji nû ve zindî kirin. Lewre Kurd dibêjin cejna vejînê. Ji ber ku li her beşên Kurdistanê, hemû beşên Kurdistanê têkçûn çêbûbû. Komara Kurdistanê li Rojhilat têk çûbû, bermahiyê wên ji aliyê hêzên din yên Başûr ve hatibûne fetisandin û bi vî awayî bêhêvîtî hebû. PKK derket û hêvî da Kurdistanê, da ciwanên din, da hêzên din, bû moral, bû destek ji bo hêzên Başûr, hêzên Rojhilat û bi vî awayî careke din zindîbûnek çêbû. Heftê de wexta çend kelîme hatî gotin, me got me mirin da ber çavê xwe, me got em Kurd in û dijmin çi dike wira bike. Di asteke wisa de Kurd ber bi tinebûnê bûn, Birêz Ocalan bi 21 kesan li Amedê kongreyek çêkirin dest pê kirin. Ne ku her tişt wisa gul û gulistan bû, tê bêjî qey Kurdistan bi wî awayî bû û Birêz Ocalan hat û got na şer nekin û nizam çi nekin û hin kesên nezan jî radibin bi wî awayî. Hey nezan, pêşî dîroka xwe bizane, pêşî bişopîne ka çawa bû, asteke çi de, çawa de pkk bi salan ji bo Kurdistana serbixwe Şer kir, têkoşîn da. Lê dema lê rênî şert û merc guherîne, cîhan guheriye. Rê nadin te ji bo serxwebûna Kurdistanê, Kurdistana ke serbixwe saz bikî, stratejiya xwe guhert. Ya muhim ew e tu bikaribî xwe biguherî, xwe veguherînî. Tu rojewê bibînî, cîhanê bibînî, derdora xwe bibînî, li gorî wê siyasetê çêkî. Bi slogana Kurdistan çênabe, bi slogana be heta sibê em bibêjin Bijî Kurdistan, Bijî Kurdistana serbixwe. Ma çêdibe? Çê nabe. Qelanê Kurdistanê xwîn e, qelanê Kurdistanê giranbiha ye. Bi slogana çê nabe, pêwîst e tu biaqil bî. Pêwîst e li gorî stratejiyeke biaqil tu bimeşî. Tu pêwîst e pêşî Kurdan ji mirinê rizgar bikî. Zimanê wan bi dest bixî, çanda wan bi dest bixî, hebûna wan bidî qebûlkirin. Zemîna xwe hozir kî dema tu xurt bûyî, dema tu bê minet bûyî, serxwebûn çawa ye, tu bê minet dibî. Lê bindere Başûrê Kurdistanê referandûm çêkir, lê nikarin derziyekê çêkin, nikarin li dijî hevayî rejên, nikarin dronekê çêkin. Tê çawa biparêzî? Serxwebûn wisa çênabe. Pêwîst e tu bê minet bî. Tu bikarî bi her warî de, warê perwerdehiyê, warê çekan de, warê aboriyê de, warê xwerêvebiriyê de, warê danûstandina de, hatûstandina ticarî de tu bê minet bî, tu bikarî ser pê xwe bisekinî, tu wê çaxê dibêjî ez mineta te nakişînim. Tu destê xwe didî alî de dibêjî ne êdî ez serbixwe me. Serxwebûn ne ew e tu bê îlan bikî û bêjî min îlan kir. Bi îlankirinê nabe. Mixabin çê nabe. Pêşewa Qazî Mihemed li Komara Kurdistanê serxwebûn îlan kir. 11 meha nekarîn biparêzin mixabin. Bi îdama Qazî Mihemed şehadeta wî re êdî têk çû. Lê binêrin Birêz Ocalan peyama xwe ya îsal bi zanebûn anî roja 31ê Adarê belav kir. Di kişan rojê de di roja Şehadeta Pêşewa Qazî Mihemed de ji xwest çi peyamê bide? Xwest wê peyamê bide ku êdî ji ber sêpiya îdamê Kurd hatine ser maseya muzakirê. Serhildanên Kurda ji Şêx Seîd bigire, ji Diyar Agirî bigire, disa ji Seyîd Riza bigire heta şê hetanî Pêşewa Qazî Mihemed dihatine darvekirin, îdam dikirin. Lê Birêz Ocalan dibêje me meseleya Kurda ji sêpiya îdamê, ji dara îdamê anî ser maseya muzakirê, ser mîzê muzakirê. Bi wî awayî lewma ji bo bîranîna Qazî Mihemed bû vê rojê peyama xwe weşand. Em careke dê bi wê minasebetê Pêşewa Qazî Mihemed û hemû şehîdên Kurdistanê bi bîr tînin. Em ricayê dikin nakokiyê nexine nava Kurda, Kurda ne bernedine pêsîra hev, navbera Kurda xira nekin, xizmeta dijmin û neyaran nekin, bêhurmetiyê li hembera vîn û îradeya gelê Kurd nekin û bi wî awayî bêhurmetiyê li hemberî çi lîderan nekin. Me jî gelek caran Rêveberiya Başûrê Kurdistanê rexne kiriye. Me bi xwe jî gelek caran rexne kiriye, ez hê jî rexne dikim. Lê ez ti cara bêhurmetiyê ne li hemberî birêz Barzanî, li hemberî birêz Nêçîrvan Barzanî ne jî li hemberî kêzên din nakim û xebera nadim û wêneyê wan jî reş nakim. Çima wêneyê wan reş bikim? Ji bo çi? Hin kesan ez ji wan hez dikin. Misalen birêz Mesûd Barzanî serokê PDK'ê ye. Partiya PDK'ê li Başûrê Kurdistanê milyonek deng aniye. Em çima bêhurmetiyê bikin? Lê dem Partî jî li Bakurê Kurdistanê 6 milyon 7 milyon deng tîne. Em ê çima bêhurmetiyê li hemberî serokên hevserokên dem Partiyê bikin? Birêz Ocalan 10 milyon kesî bi îmzaya xwe gotiye em îradeya xwe siyasî qebûl dikin. Ji bilî ku Kurd wekî lîderekî xwe qebûl dikin û 27 sal e ji bo Kurdan li zîndanê ye. Her hinekî wijdana we hebe, hinekî insaf bin, hinekî bizanin hûn çi dikin. Eger hûn Kurd bin, eger hurmeta we ji Kurdan re hebe, lîderekî Kurd ku 27 sal e di zindana dijmin de ye ji bo te, ji bo mafê te. Birêz Ocalan jî beşa hiqûqa siyasî dixwend, dikarî here Tirkiyê, dikarî ji Ozal jî, dikarî ji niza Mesûd Yilmaz jî, dikarî ji Erdogan zêdetir jî bibe serokê Tirkiyê jî, siyasetê jî bike û bêje ez Tirk im û Tirkiyê bike û bi wî awayî qet ne xema wî bû. Lê xwe ji bo Kurdan feda kir. Xwe ji bo Kurdan feda dike li zindanê ye. Pêwîst e Kurd jî hinekî hurmeta wê yekê bigirin. Bêhurmetî nekin. Niha rojbûna Rêber Ocalan tê. Em careke din rojbûna wî ku wekî rojbûna gelê Kurd tê pênasekirin pîroz dikin. Bi hebûna xwe Kurd careke din zindî kirin. Lewma rojbûna wî ne rojbûneke ku tu herî şêrniya bixwî. Birêz Ocalan jî dibêje eger hûn min hez dikin fikrê ku ez pêşniyarî we dikim pêş bixin. Fikrê min biparêzin û bi wî awayî xwe biparêzin, hebûna xwe biparêzin, tifaqa xwe çêkin, azadiya jinan misoger bikin. Lewma jî jin dibêjin rojbûna wî rojbûna me ye. Birêz Ocalan dibêje eger hûn dixwazin rojbûna min pîroz kin, darekê, şitleke darê biçînin, xizmeta xwezaya Kurdistanê bikin. Her tim dije darê berûyê biçînin. Berû sembola Belût dibêjin bi farsî û erebî ez barim. Sembola berxwedanê ye li Kurdistanê, sembola hêzê ye, quwetê ye. Dibêje şitleke darê biçînin. Lewre jî Kurdistanê her salê ji bo rojbûna Birêz Ocalan li Rojava wekî cejna xwezayê dara tê dadin diçînin, li Şengalê şitla diçînin, li Mexmûrê daran diçînin, li Bakurê Kurdistanê bi pêşengiya şaredariyan saziyên din dar têne çandin, şitlê dara têne çandin. Kî li ku derê bikaribe Daran diçîne, li Şengalê jî Parka Rêber Ocalan heye ku bar dar têne çandin û bi wî awayî bi çandina daran xizmeta xwezaya Kurdistanê dikin. Ji bo Birêz Ocalan ne girîng e em bêjin rojbûna te pîroz be. Em bêjin jî nebêjin ji xwe hatiye dinyayê. Lewre ji bo wî ne girîng e em bêjin pîroz be an na. Ya girîng ew e em fikrê wî biparêzin û darekê biçînin ji bo xizmeta xwezaya Kurdistanê be. Lewre hûn jî darekê biçînin û bi wî awayî hem xizmeta xwezaya Kurdistanê bikin hem jî wekî deynê xwe ji bo rêbertiya xwe ku ewqas sal e ji bo me kedê dide di zindanê de li ber xwe dide, hewl dide fikran biafirîne, hewl dide tifaqê çêke, hewl dide Kurdan biparêze, aştiyê çêke, em jî careke din mineta xwe nîşan bidin, em jî darekê şitlekê biçînin. Ez ê jî şitleke darê biçînim. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir.